Dem baş temaşevanê şar birêz niha ez li parêzgeha Duhokê me wekî diyar e pişt min ve ku beşek ji xudanên firnên nanî ku bi sedema giranbûna xazi û bihayê arî xirbebûnek encam daye. Bo vê zanyarî zêdetir min divêtin gel çend kesekê wan baxivim heke hevkarê min harîkar bîtin. Seyda heke ev bîje me kebûçî ne xirbebûne encam daye. Xudî mesela me hema ev em li vê sahê de me em hemî cemaetet firnana ew cemaetin mesulêt me hemî li vêrê ji ber giranbûna vî arî û gel xazê û gel hemî tiştê di giran bûn. Yanî ji destê me derketî. Em jî hêvî dikin ji hikmeta me ji berê Seydayê Elî Teter Muhafizê Duhokê îlacekî li me biket, harîkariya me biket, sehketê kargan zidin me çi ne. Bila ew jî sehkenê yanî nazirekî wisa behdene me. Hekû me çi mişkilî dinînin. Tiştê me yê giran bû. Arê me ji 25 hezara xwe 40 hezara day. Gaz ji 350 dinalar litir kire 500 dinar. Ev e 10 roj e. Yani ev arîşa me mezin e gelek. Û em hêvîş, hêvî daxwaziyêş ji hikmetê bikin, harîkariya me bikin û û çavekê dirist sehkene me û me ev vê me wekî dî me çi me canî ne. Em biçin ne çîm neyerê bijine me herin du samûna kêm bikin an weznê xwe bîne xwe xelkekî feqîr e jî bi xwedê em neşên. Silêmanî bikene şeş, xwedê ez nageme şeş. Yê me deh bizaran e, yê otomatîk heşt bizaran e. Tu çawa çi bit ez çim şeş samûna bideme êkî di gavê de têra têra du ehelî neket. Em ji xwedê ditirsîn. Me hêvîdarîn ji hikmeta me û îlacekî me Heke ev wisa her berdewam bîtîn çi helwêstên Xwedê em em dê yanî divêt em jî hema dirîna xwarê dergehê firndet xwe girîn hema dê îcara xwe deyn çêtir em ji hez xisaretî bidên. Hema ev e. Wekî dî ji me hêvî hêvî dikin yanî ji vê harîkariya me bikin. Erê wela. Belê heke hevkarê min harîkar bît ev dîmene şû rasterast bû ev guhêztin. Ez kesekî dî hergirim heke bo me bax bîtin. Seyda hîn bo çi ev hatîne vêrê? Bir em ez êkim û seyda Hesen du seyda ew dî sê em her sê nefirê ne. Dike ar gelek giran bûye ar ew dike 38 hezara ye. Gazê giran bû, gazê giran bû. Çendê bû ar? Ar belê ke 24 hezar bû. Nike 38 ye. Ev dike bû hatî 38 hezara. Yani 14 hezar çiye ser arî. Her ferdek arî 14 hezar. Nike Silêmaniyê û li ew dî şeş sabûne kire hezar dinara. Xoşa sabûne hezar ne hele, xelete. Xelkî feqîr e neşid. Daxwaziya we çi ye? Daxwaziya me harîka me bikin. Îlacekî vî wez'e bikin. Wez'ekê me wez'e me yani têkçûye gelek. Yani ke firne dûkê nêdên der xwe oriye yê gozeye yê kehrebê. Seyda tu heke bo me behsê vê wez'eyê bikey ka çawa ye niha de? Dê seyda çawa wekî hîn bînin. Yani eva bi gava em kom bûn bêrê hindekê hatinî dijî me nebiya gelek bibîte xebsa û da çi arîşe û muşkîle çênebin. Eger cemaetê Zaxo yê Sêmêlê yê Akirê yê Amêdiyê dayên firnê wa xirek ve dayêne bêrê da mecmueka mezin çûyît me nehêla me gotê neyên. Li gor me gelek axift ku em gehîne rikekî heke muhafiza bû me çi neket an qayim miqamî bû me çi neketin em Neçarî lazim e dergehê di xwe bigirîn. Belê ev e beşek ji axiftinê di wan xudanê firnên Samûnê bû nanî ku daxwaz dikin ku bihayê arî bihête xwar û ji bilî bihayê arî bihayê xaza jî yanî daxwaz dikin ku bihête xwar. Heke hevkarê min harîkar bîtin ev dîmen bo ev vegihîşte vedûbaya.